Dem baş dirûd û rêz bo herçî însanê hêjayî dirûda û hêjayî rêz. Dîsa gencekî Kurd bi destê celadê di mala Mesûd û kurê wî yê tirsinok hate terorkirin. Normal e dê hezarên dî jî hêne terorkirin. Wek serborên dehan salan. Însanê miletê nehişyar, miletê dûrî çavê vekirî rewşenbîriyetê, dûrî her îradeyekê yeqînen her tiştê bi serî hêtin. Wek biznê demê çeqo digihîte hefkê geriya wî nû pê dihesît ku şivan nebûye û celad bûye. Diyar e ev gence li bin eşkencê hatiye kuştin. Ku re şehîdeke jî, yanî yê vê quzilqurtê, vê nîştîmana wêran û kavil e, kurê xwînbelaşekê vê axa serşor e, serşor e, axeka serşor e, mixabin yanî derdê me ye, rastiya me ye. Mecbûrî bêjî heqîqetê bêjî, em nizanin kulava danîne serê xwe, em xwe bixapînin wekî wana. Em neşên xwe bi ser de bibein. Xwe bixapînin, wez'ê me çawa ye baş e, hestîkê me têne ber sîngê me, wek say rewşa me baş e. Em ne wekî wan în. Tabi ku xwîna gencê husa çi bihayê xwe nabît, dihête kuştin bi belaşî kesê ku li gencekê kolanê di Batîfê, kolanên Duhokê yên Şêladizê bitirsît, bi rastî ceban û bêcesaret e. Hikûmetek, kesek ku li kesekê xwedan pênûsê wekî şêrwan, şêrwanî bitirsît, hemî dadgeh û yasa û parastina xwe li hember wî bikete çeperekî de, bi direw û fêlbazî û sextekarî wî di zincîra de bihêlît, ew tirsinok e. Her roj bo wî bihanekê bînît ku yasayekê ser jin û çêketin, ew tirsinok e. Yasayeka seqetkirî, koyle, dadwer hemû hizbî ne. Ew kes bê dil û bê cerg û bê cesaret e. Ew kesê biçît li çayxana bi leşkerekê hîmaya çardewrûber û komeleka koyle û şanogeriyeka vîdeoyî çêbiket, li aliyekê dî bi navê xelkê kasibkar kom biket, xwarinê bidetê, behsa mirovayetî û li demekê ku di heman deqîqê de li nîva bajêrê Hewlêrê çetê harêt wî kasibkarekê heman sîkê lêden bikujin, Gencekî Barzan Qesab rêgiriyê biket ku ev babete naçêbît belav bibît heta cenabê bira gewre li wê xarinê xilas bît, xarinê dete kasibkara. Ew desthelat tirsinok e. Kesek demê li 2022 yê nêzîkî deh sala piştî nemanê DAIŞ'a pêşmergê tu li çeperên ji ber nebûna çek, kamîre, îmkaniyata bête kuştin. Tu biçî malbata wî hembêz bikey û bikeye girî, ber çavkê kamîra rondikin direw yên tîmsaha birêjî. Tu ek ber tirsinokî, bê îradebûna xwe diselimînî. Kesek demê gencelokek guhdariya straneka şoreşgerî neteweyî her tiştekê biket li Şêladizê, tu wî zarokî hind eşkence bikey heta xwîn li bin biçît. Ku êdî guhdariya wan strana jî neke. Tu cebanî, tu tirsinokî. Tu heta ji straneka sade ditirsî ya kurdî. Tu jî zarokekî ditirsî. Kesek hind bêwijdan bît ku bi hezaran jinên ku li şerê DAIŞ'ê mayne bêmêr, jinên pêşmerga berela bihêlît, mesûl û berpirs û fermandeyên wî yên diz her roj bi heysiyeta wan bikene kenî, sivkatiyê bi nêzîkbûnên wan biken, wana sivik biken. Qiyadeka bêkirametî tu hindavî serê wan fermanda tu çawa tu vê tehemil dikey? Minafiqiye demê hûn navê şehîda diînin, malbatê şehîda diînin. Demê piştî 30 sala te ava vexwarinê ne, te ava pîs jî nebî ku gel li kolanên Hewlêrê dikene hawar, hûn caba telefona wan naden, hûn tirsinok in, hûn bêliyaqet in, bersiva telefonê we nîne. Demê te piştî 30 sala nekare pey ku milet divêt berîka xwe karebê bikirît. Tu çi nînî? 30 sala te bingehekê kareba nîne. Te nekariye danî. Miletê ku bêkar û bêkesabet û bêkiştûkal û bêemniyet û mayî wisa berela. Tu mirovek ev e minafiqî ye ku di civata de behsa pêşxistina kar û kesabet û kiştûkal û bête kirin. Minafiqî ye. Minafiqî ye demê dikeviye nav. Terektir û kombaynê di kiştûkalê de ji bo şanogeriyekê. Minafiqî ye. Demê felahê xwelîser diçît bi destê xwe genimê xwe agirî berdidetê. Demê xudanê pitata bi seyara xwe dikevîte ser pitatê xwe hemiya diherişînît. Xudanê zeviya bacansorka hemiya têl te wêrê. Tavê te nav gilêşî de. Ev hemî ji ber wê bazirganiya te û zelamên te ye ku digel dewletên Tirk û dewrûbera we bazirganî heye û ew jî mafî nadan Kurdî berhemê xwe malî hebît. Wî demî tu tirsinokî, tu cebanî, tu newêrî bêjiya wana dewlet me divêt berhemê xwe hebît. Em dixwazîn berhemê xwe malî me hebît. Te neşêy, neşêy, te hêz nîne, te cesaret nîne, tu tenê bo meyê bêçek zîrekî li ser ca da. Bo gencê bêxwedan zîrekî, bo mirovê dest û pê girêdayî di nav reşçala de hûn zîrek in. We xîreta hindê nîne yekî sîng û sîng bikujin. Hûn pişt vedikujin. We kê sîng û sîng kuştiye? Tu sibehê bikeviye deravekê tu dê karê li barzanîbûna xwe key. Tu newêrî caba xwe bidey. Beramber hêk barana Lenden tu tirsinok bûy, te curet û cesaret nebû gel du genca rawestî baxivî bêjî genco tu çawa min daye ber hêka. Te hind cesaret nebû tu ji sewarê bêye derê tu direcifî di jor ve di nava seyarê de tu direcifî. Te hind cesaret nebû derkevî ji seyara xwe. Te şîrê tirsê xwariye. Demê rojane genc û lawê di vî warî bi firokêt wa Tirkê dagîrker parçe parçe dibin. Kes û karêt wan diçin parçên leşê wan ezîzên xwe kom dikin. Dikene telîsa da. Te şuûr û cesareta hindê ya neteweyî û cesareta hindê ya ya erkdarî û berpirsyariyê nîne tu peyveka protestoyî bêjî. Beramber wî dagîrkerî piştî sedsala seda sala dagîrbûna kurdî kurdê xwe lî ser geştiye gundê xwe marê xwe axa xwe bête kuştin bi firokê dagîrker yek riste axiftin te nîne tu beramber bikey yek peyvê tu neşê bêjiye wana ku tu çawa sivîla dikujî hîvîdar im tirkê ezîz birayê xweştivî sivîla nekuje sivîla nekuje neşêy Beyannamekê ristepeyveka protestoyî mehal e hûn bişên bikin. Li serê reşa hewe mehal e tiştekê wisa derbikevîtin. Çunkî we cesaret nîne. We hêz nîne. Mesrûr tu mirovekî cebanî. Ne tenê cesareta hindê te nîne rûbirûyî rojnamevanekê bibî bi diyalogê. Te cesareta hindê nîne rûbirûyî hêminî bibe. Rûbirûyî şêrwanî bibe şêrwanî mehkûm bike. Tu neşêyî tu neşiye şêrwanî. Şêrwan dinyayeka tarîxê tê de ye. Tu digirî bi yasayên seqet tu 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 mehakime dikey. Tenê tu dişêy mirovên saqit û melaqê tu wek Umêd Xoşnav ku kêrî heresiya ber tuwaleteka nav nav seyrangehekê jî nayên, te kiriye parêzgarê Hewlêrê. Her çi sayekê harê vî welatî heye te li dora xwe kom kirîne. Her çi mirovê fêlbaz, direwîn, qumarçî, hîs te kirîne xwedanpile û post û sermaye dewr û berê xwe. Her çi mirovê tirsinok û xîreta wî nîne rûbirûyî yek kesî bibît, bê çek, te kiriye asayiş. Te bi çek kiriye û tijî fîşek kirine taniştêt wî re. Te kiriye dezgayêt emnî û te hind hestîk dayînê har bûne. Ku ji tirsinokî û cebanî mirovêt bê çek û destgirêdayî di reşçalê te û babê te de eşkence dikirin û dikuştine heta vê gavê. Bi deha sala ye. Ev ye rastiya wê. Mirovê ceban in tên dora te kom bin. Mirovê bi xîret dora te kom nabît. Nîne mirovê bi xîret, bi ar, bi deî, neteweyî, giyanê berpirsyarî. Wellahî dora te kom nabît. Wellahî dora te kom nabît. Bi şeref dora te mirovê camêr kom nabît. Hemî dirozin in. Dê. Di encam de her çi tawan û eşkencên giran hene li pişta şifşên zîndanên te têne kirin, li pişta yasayên te û dadgehên te de têne kirin. Yên kurdî bi navê kurdî. Tiştê ku li demê behsiya rû nedayî. Di encam de her çi mirovê bê tawan e, li nava reşçalên partî bin eşkence yan têne kuştin, yan têne nîvemirov kirin, seqet kirin, yan tirsandin ku devê wan bête dirûn yan jî demê ber didin piştî çend roja dimirît. Wek Haciyê Mexmûrê, wek Metîn Adogît li bin eşkencê we kuştî we cenazeyê wî daye mala wî. Wek Wedatî li bin eşkencê we kuştî wek Ebas Birîfkî bin eşkencê kirîne nîve mirov bi mucize rizgar bûyî. Wek Eyhan Seîdê bedbextê ku we berelayî kolana kirî. Wek Mêhvan Seîdî mamostayekê helbest bez helbesta te welê kirî bi bin mucizekê rizgar bûyî hind eşkence kiribû nefsî Wedatî. Hêşta vîdyoyê wê hene ku neşên danîne ser Facebook de namînîtin, neşên belav key. Yê Eyhanî jî neşên belav keyn, dîmenê wan hene. Wek Îbrahîm Ebas, wek Hêmin Mamend, demê xwe de li Hewlêrê wek sayê har hûn ber bûne we hêriş bire ser û di xûnê de hêlayîn. Hûn çawa taxivin? Çawa behsê mirovbûnê dikin? Behsê azadiya raderbirîn û tiştê wisa dikin? Wek min ku li nîva sîka Duhokê hatime revandin, wek sayêt har ber bûne canê min, ez eşkence kirim heta duwazdeh şevê. Ev e hemî nîşana cebbanî û tirsinokiya te ye, ya malbata te ye. Xudan kiramet emîn, xudan cesaret emîn ku ji te natirsîn bo pare û nan û hestîkê te nayên bikeyne hewhew wekû ew ê dewrûberê te hewhewê bo te dikin. Em camêr în. Em mirovên hêjay ne, hêjay ne, tarîx tê navê me înî din. Her çende çavê me lê nîne. Çavê me li erkê wijdana me ye ku em di serdemê xwe de çawa pêngavekê bavêjîn. Beramber taxûtê te wek we, taûnê te wek we, deccalê te wek we. Heta mirinê jî em natirsîn. Parçe parçe jî bibîn. Wallahî ez her demekê amade me bi destê Seîd Harê te Bê me xwarin, parçe parçe kirin bo min ne xem e, ne azar e. Bo min ev e azar e, ez neaxivim, deynekem, vê hemî fezahet û karesata bibînim û xwe bêdeng kem, heqiyê nebêjim, ev e şerefsizî ye bo min. Ev e mirin e. Ev e ye mirina dirust, ne mirina ku hîn bi fîşekê dikujin. Hîn mirî ne. Her duhî li Zaxoyê ke hind eşkence dikin, dibêjinê neaxivî, diçe derve jî nebêjî. Heta tehdîda hewla kehrebkarinê lê dikin. Piledarekê tê direwîn tê te ser şaşê rehet îfade da nexêr eve na kes nehatiye girtin û şikence kirin û nerevandin. Bi xwe bi xwe bi devê xwe îfade dike ser televîzyona. Ev e çi fezahet e di nav desthilata te de heyî. Tu çawa tê taxivî li ser ekrana hûn xwe hilî û melûl dikin ber sîngê xelkê xwe nazik û nazdar dikin ber sîngê ker û kûr û lala. Ne, mirovê hişyar naxapît. Mirovê hişyar bi te naxapît. Bi babê te naxapît. Tarîx li wêrê ye ew tarîxê cemjane ku hûn dibêjin. Kes naxapît bi wan tarîx û mêjû. Mêjû hûn neşên binivîsin. Mêjû li wêrê ye. Tu neşê mêjûyê binivîsî rêzdar. Tu tişê bes bixwî. Tu tişê bidizî. Tu tişê lezetê bibeyî bi jiyana xwe ya salteneta paşatiya ku tarîxê di Rojhilata Navîn de nedîtiye. Ew salteneta ku we heyî, ew sermayedariya we heyî, ew keyf û eyş û nişreta eşreta ku hûn dikin bi kur û bira û mam û xal û bira û biraza û hemî ve. A. Gencê kurê şehîdekî vê axê duhî wekî re bin axê we kuşt. Ma hûn çi şehîda dizanin, xebatê dizanin. Derveyî ser şaşa bi minafiqî şanoa derbêxin û komelek sayê berhestîka li dora xwe kom bikin, hûn ji vê qeziya berpirsyariya neteweyî û mirovahî çi nizanin, hûn dûr in, dûr in, dûr in, ne şola hewe ye. Li dola Hekarî 700 pêşmerge û çekdarên Kurd we qetliam kirin. Esîr bûn, esîr, bê çek ketine destê we hemî qetliam kirin. Ha, şerê Hîtlerî de ev tişte nehatiye kirin. Di şerê cîhanî yekî duwê de esîr nehatine kuştin. Ev her yê tebxwe bûn, Kurd bûn. Çekdarên şoreşger jî bûn. We hemî qetliam kirin, tawanek ku het tarîxa miletê Kurd de rû nedaye. Nêzîkî seda pêşmergêt esîr li Siwêkê abê we hemî qetliam kirin, hemî esîr bûn, esîr bûn, bê çek bûn, şoreşger bûn, Kurd bûn, digotin bo Kurdîniyê em şerî dikeyn. We malbata Siwar Axa hemî teslîm bûn, êsîr bûn, bê çek bûn. We qetliam kirin. Rojnamevan û qelembidestên Hewlêrê li 16 Gulana 97 we hemî qetliam kirin, we dora qel'a Hewlêrê xişandin, cenazeyê wan we bi traktorê vekirin. Hûn eve ne, tarîxa we eve ye. Mesûd Barzanî tu bo direwa dikey. Tu bo rastiyê nabêjî. Tu bo çi hindek nezanî. Tarîxa te li wêrê ye, tu kê dixapînî? Eve mêjûa we ya rasteqîne ye. Eve ye ya heqîqî. Mirovekî sadelûk, bêhiş û bîr, bi belênê bê milema, bi sedan belênê difaşil, ser dadinim, niza çi dikem, çi dikem. Tu evehî. Kîj gem ji heye te nenasît. 30 sal e di destê rijêmê di sermayedarî de tu têye reqsandin. Tu fikir dikey tu serkirdeyî Kurd referandomê dikey, dewletê çêkey. Êxsîr li Tehranê tu reqisandin bo menafiê xwe dest ve înan. Li Enqerê tu reqisandin wek bîkelokekê menafiêt xwe dest ve înan. Hemî nûke Başûr destê wan de ye. Li Washington tu hatiye reqisandin şolê wan te nema tu hîç nînî li def wan. London tu reqisandî wek bîkeloka çû. Dê yalla bêje te çi heye hikûmeta kartonî. Mirovekê xweperest hindî zarokekê fêma siyasî û neteweyî defte nîne. Heke kêmekê zakîre û asta wî hebaya ne behsa şerefa neteweyî dikir, ne navê Kurdistanê devê xwe de digêra. Bi hezaran zarokên şehîdên pêşmergên Êlûlê anûke yên nava nava kempa Mexmûr de ne. Dehan sal e hûnê xwîna wan vedixwin. Zarokên kempa Mexmûr ew in ew ê babê wana di şoreşa direwîna Êlûnê de bû hewe çek hilgirtî. Kêlek we bûy. Hizar şehîdê wê rê yê tê de heye yê Êlûnê. Belê, hemî dizanin, herin pirs bikin. Pêşmergê te yê dehan salan Husên Elî bû. Babê Wedatî bû. Ku hewe li bin eşkencê bi rengekê kuşt ku ne hikûmeta Be'es ne ya Îranê ne DAIŞ'ê kesek wisa nekuştiye. Eve berhema 40 sal xizmeta babê wî bûyî kire destî de gotê kerem ke eve ye. Eve cenazê kurê te ve xizmeta zehmeta te 40 sala bo me pêşmergatî kirî. Yani ketiye ser ciha temam bûye. Her ew Husên Elî. Qet te rojekê li halê wî pirsî hey Mesûd, tu li monumenta behsa kirameta neteweyî dikey, behsa ol û ayînî dikey, behsa êkrêzî niştimanî dikey hey tif li rûçkê wî kesî yê baweriyê bi te û mala te tînî di baş e. Dê here ew wî Husênê li wêrê. Te lê pirsiye. Kurê wî çi lê hat, çawa bû, te tiştek gotiye qet? Wa'da te bîra te tê tu direw û sozê te mumkin niye tawanekî wiha win bibêt. Eva gotina te bû di roja duwê de. Win bû. Nûke ev binemala mahiyet û kesayet û hovîtiya wana dehan sal em dinasîn. Lê ew kirametsizêt ku piştgiriyê didenê, wan ewan ewêt ku bû parçe hestîkekê rûyê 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 wan bila bila bizanin necaset ji wê baştir e bixwin ha. Necasetê bixwin baştir e ku ji wî nanî ber destê wî Mesûdê bixwin. Gelek bi namûstir e, gelek bi şereftir e. Her kesek bila bizanît. Ew nivêşkerê ku bi vê rijêmê xwe çemînît, Xuda û ayînî le'net li wî û nivêja wî kiriye. Ev ê baş bila bizanît, biçine hedîsêt heqîqî berê xwe bide, ne mala decal û minafiqêt vê gavê ewqafê. Bû pesna deselatê. Pesna van decala bikin. Piştgîriyê li vê binemala lotika bêşerafetî û lotika kufrê ye yanî. Dimahîk ast e. Her kesek bila vê bizanîtin. Ev binemale li ber sîbera dîktator û xwînmêjêt Kurda bûyne hêz û deselat. Beramber wana xebat kirin cihada ekber e, şerefa ekber e, netewatiya herî durist e. Wesselam.